Mijara me ya îro telefona pirtûkên bi Kurdî ye. Ma pirtûk jî telef dibin. Çima nebin? Em qala çi dikin? Em qala telefona yan jî têkçûna pirtûkan di pêşangeha pirtûkên Kurdî de dikin. Em serî dest pê bikin. Pazdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Di vê çarçoveyê de li gelek bajaran gelek çalakî hatin darxistin. Yek ji wan jî divê li Amedê li deriyê Çiyê pêşangeha pirtûkên Kurdî li der bikete Pazdeyê Gulanê. Lê li dar neket, paş ve avêtin. Kengê 27 Gulan 2025 de ew pêşangeh li dar ket. Pêşangeha pirtûkên Kurdî bi Organîzasyona Yew Kurd û Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê. Pêşangeh heta yekê mehê yani yekê pûşberê meha ku em tê de ne dewam kir. Kam jî pirtûk li vê derê telefon. Çima? Cihê ku hatibû çêkirin ne guncav bû. Baran barî hinek baranê li hinek pirtûkan kir. Dîsa pirtûk dibin tavê de bûn. Tavê yani rojê bandorek xirab li pirtûkan kir. Bi çend weşanxaneya re mixeber da hinekan bi ser serî de pirtûkên wan wisa telef bûne. Zirar dîtine. Yani çûne çopê. Min naxwest nûçe çê bikin ji ber ku wan naxwest ez nûçeyê wan çê bikim. Çima? Ji ber ku niyet baş bû. Niyetê çêkirina pêşangehê niyetek baş bû. Li aliyê din jî şaredarî gotiye ku wê zirarê wan telafî bikin. Em hêvî bikin. Lê axir di vê organîzasyonê de kêmasiyekî bi vî rengî çêbûbû. Yek ji kêmasiyan jî pêşangeh di demekî germ de hat darxistin nava rojê ji ber germbûnê kes neçû serdana pêşangehê ber êvarkî diçûn. Careke din helbet wê jî binirxînin û li gorî wê pêşangehek bê sazkirin. Ev kêmasiya pêşangehê bû. Lê ji vê jî dersek hat girtin û li Îdirê pêşangeheke hê serketî hat çêkirin. Kengê di navbera 12 û 15 pûşberê de heman kesan ev organîze dikir. Lê organîzasyonekî baştir. İnsan ji kêmasiyên xwe sûdê digirin, dersê derdixin û tiştên baştir dikin. Pêşangeha Îdirê jî bi vî awayî bû. Em hêvî dikin pêşangehê me din wê hê baştir bin û wê careke din pirtûkên Kurdî jî telef nebin.